Ben de şaşırdım. Me'lûm em toplumkî îslamî ne. Em baxliyê bi Xwedayê xwe ne, baxliyê pêxemberê xwe ne, baxliyê bi Qur'ana xwe ne. Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam dibê sewgî, hizkirin, gere hizkirina mislimana ewil ji Xweda re be çimkî Xweda me xelq kiriye, vê kaînatê ji me re xelq kiriye. Pêxemberê Xweda re be çimkî pêxemberê Xweda Xweda me de naskirin û ji mu'min ser hîsabê îslamê mu'min misliman ji hev hizkirin ev ya exlaqê îmanê ye. Ku ne ji xeyrî vî haweyî di rê xeyrî îslamî ji bo heyasî û edebsî û terbiyesiyê misilman sewgîler gunû ev ya ne exlaqê îslamê ye. Exlaqê filla ye ê yehûdî ye ji nav filla hatiye nav misilmana ji bo xatirê ku heya û terbiye û edebê ji nav misilmanan rakin exlaqê îslamî ji wan nav wan rakin wan hînî exlaq û terbiye yehûdiye û xiristiyana ku di nav wan de ne namûs mefhûmî maye ne aîle mefhûmî maye. Heta mesela zewac hatiye rakirin. Dixwazin topluma me ya îslamî jî bi wî hayê bikin. Însankî ku xelq here bi xwişka wî re ya bi qîza wî re ya bi meharimkî wî re sewgî bike û pê re hizkirinê nîşan bide û neûzûbîla mesela destê xwe bavê stî û wesaîre. Yanî însankî ku li hîsabî were demek ew domz e. Ê gere ew jî bi yê xelqê re neke. Ji ber wî hawê ev exlaq ne ji îslamê hatiye. Xaya wan ku me ji kultura me, kultura îslamî, ji Xwedayê me, ji pêxemberê me, ji kîtaba me, ji exlaqê îslamî me dûr bikin. Ev exlaq exlaqê heywana ye. Heta heywan jî nav heywanan de qanûn heye. Xweda Ezze we Celle dê pirî însan û cin hene me wan ji cehennemê re xelq kiriye. Yanî eqlê wan heye bi eqlê xwe tefekur nakin. Goyê wan heye bi goyê xwe heqê sah nakin, çavê wan heye bi çavê xwe li vê kaînatê nanin, îbret jê hilnayên, ders hilnayên. Ew ê cehennemê ne û ew xafil in. Ji ber wî heway îro miletê misliman yekî ku bixwaze ku misteheqî cehennema Xweda nebe, yekî misteheqî ezabê Xweda nebe û mesela dinya de bi şeref, bi izzet ya şemîs vegere bi exlaqê xwe yê îslamî, exlaqê ku me ji Quranê, ji Xweda û pêxember me hîn kiriye ev exlaqê xwe em terk nekin. Îro însankî bi namûsê bê îtîhamkirin, bi bênamûsiyê. Ya xelq mesela namûsa wî re destê xwe dirêj dikin. Ji qîza wî re, ji xwişka wî re di toplimê de cîcê re heye. A dixwazin însana miletê misilman hînî bênamûsiyê bikin ku mesela bênamûsî di mala wî de tê kirin. Ew di mala xelqê de tê kirin û mesela ev toplim wek Ewropaliya, wek filla, wek Yehûdiya bi vî hewê ya şimîş bin, ev ya jî ne ji Îslamê ye, ne ji însaniyetê ye. Çawa Îslam qebûl nake ji xwe dînê Îslamê uygunî tebîetê însan e, beşeriyetê ye. Heta Bedîuzzeman rehma Xweda lê dibe dibê ev şerîeta Îslamê ku hatiye naskirin li gorî fitreta însan e. Xweda însan xelq kiriye jî re fitretkî, tebîetkî xelq kiriye. Bi tûn qanûnê Îslamê, ehkamê Îslamê li gorî vê fitretê çi helal e çi heram e. Ê yekî ku mesela rabe ev sewgîlîler gunû bi xeyrî Îslamî, bi heram şeklî, bi qîzê xelqê re, bi xwişkê xelqê re, bi namûsa xelqê re sewgîyê nîşan bide, ev ya di urfa me de ji vê re tê gotin bênamûsî, bêxîretî, domztî ji vê re tê gotin. Her misliman gere hîfza xwe ji Vî îşî bike, ê ku bike jî re domiz tê gotin, neûzûbîllah, edebsiz tê gotin, heyasiz tê gotin, terbiyesiz tê gotin. Ji berê wî hay gere em tev xwe û zarokê xwe û gêncê xwe ji vê edebsiztiyê, ji vê heyasiyê mihafize bikin. Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam dê îman û heya hevalê hev in. Wextê ku heya çû îman jî diçe. Ji ber vî hawê gere em bizanbin wextê ev tişt çêbe tebî ev sewgîler girû heyasiztî ye. Berî her tiştî bêedebîtî ye û heyasiztî ye. Eger ku heyasî çêbû ji xwe îman jî diçe, ji xwe tiştê ku Yehûdî û Xiristiyan ji me dixwazin ku me heyasiz bikin, bêedeb bikin navbeyna wan de, nav wan de mesela zina û fisq, fihûş her tişt serbest e, ji xwe nesl nemaye, dixwazin em jî bin tabi'ê wan, me'elesef em jî di her rik'a li mêja xwe de Fatihê dixweynin, em dibên Xeyril mexdûbî aleyhim weleddallîn amîn, ya Rebî tu me nedî dû rêya Yehûdî û Xiristiyan e. Ê me'elesef ku em van tişta bikin demek Em du Xiristiyan û Yehûdiyan e. Xweda hîfza me bike ku em bidin dû wan, em di rêya wan de herin, em di rêya wan de herin, ew çin cehenemê, em ê jî herin cehenemê. Xwedê hîfza me û nesla me, gêncê me, xortê me, qîzê me te ji wê rê û ji wê edebsî û heyasiyê bike û me misteheqî ceneta xwe bike.